Gelê miletê Êzîdî, miletê heke hezarê fermana re derbas bûyîn. Keç û xortê Êzîdiya bi xîret û şeref û namûs. Heta nuha em dijin 74 ferman serê miletê Êzîdî de hatîne. Lê mixabin û sed mixabin heta îro jî her rojeke salê fermaneke serê me ye. Pîlaneke qirêj, siyaseteke qirêj li ser serê miletê Êzîdî tête meşandin. Hetî ji wê bibîne ser Facebooka, ser sosyal medya hûn zanin siyaset yan ferman yan qirêjî çawa bête veqetandin. Hûn zanin kî heta îro jî dixwaze fermana înfecara Sîbayê û Til Izêr bi hezarê cara jî heyne nuha bi hezara şehdê vî tiştî. Heke Sîbayê û Til Izêr pêşmerga miqerred wan li nêva malên me de bûn. Li nêva rîzên me de bûn. Lazim e hetî hikûmet bê. Lazim e miqerred wan ji derveyî î gunda bin, xaricî gunda bin. Lê mixabin pêşmerga xwe dikire nêva Êzîdiya nêva miletê Êzîdî de xwe vêt şart. Ez şehda berî terempêla Sîbayê bifecirê. Miletê me ke çûbûne wan newala remlê hingê reml bi erebane danîne şemetê re weke nuha nebû remla dîtinê. Heke çûne miqer gundê govetin lorî wî li wê newala Xelef Elî Kodeyne a ev lorî dilê me lî xerat bê. Got Seydayê nivistiya em nikarin Seyda ji xew rakin. Yanî Seyda hetanekî de lorî tê difecirê û şehîd û birîndar êd Êzîdiya bi hezara pîlana wan pêk tê Seyda nikare ji xew rabê. Yanî memnû e Seyda ji xew rabê. Heta roja îro jî em dibînin eyn ew şikla, eyn ew gaza, eyn ew miqesa li ser serê me miletê Êzîdî. Gelê miletê Êzîdî dûr û nîzî. Li daxilî Iraqê ji dervey Iraqê li kê derê be bangewaziya me jî re heye. Silavên me jî re heyne. Daxwaza me ji miletê me Êzîdî heye. Em çavê wan maç dikin. Em destê wan maç dikin. Êdî bes e pîlanê qirêj. Pîlanê siyasî bila li ber rezîl û belengaza ser serê keç û xortên me bes bêne meşandin. Bes xwîna keç û xortên me bête rijandin. Bes zarokê dayika ji ber bêr bigirin û bikelîn û binêdê. Bes zarokê dayika zikê wan de şehîd bibê. Êdî bes e gelî miletê Êzîdî. Êdî bes e ji xwe fîhm bikin. Pîlanê qirêj bila bes li ser serê we bimeşîn. Heke rast e. Duh bû ser Facebooka neşir kirin heke rast e Qasim Şeşo dîjê. Yanî me li hêz Kurda derdikevin. Bi hezara li bin navê Allahu Ekber de Êzîdî hatîne qetilkirin. Heke rast e bila wê elama pêşmerga ji pişt xwe bavîje û pîlî ketî. Heke rast e bila bavîje pîlî ketî. Heke Êzîdiya, heke hebî wî tawusî meleke ser yeka ye. Wê elama pêşmerga avîje û wê pîlî ketê bîje min Êzîdî dayî. Min keç û xortê de Êzîdiya min ferman bes e, bes e, bes e. Em çi bêjin? Hal hala Tawusî Meleka, hal hala Tawusî Meleka, hal hala Tawusî Meleka. Tawusî Meleka çi xortên me bi dijmina ve nespîrê, bi kesî ve nespîrê û careke dîtirê fermana li serê me de neynî. Bab Xwedê me ji vê rojê re nabî. Xwedê zikê me çewitê li ser vê rojê min mirin li ser. Xwe em çawa bikin xelefa wan jî li Xwedê û Heqê wan jî Xwedê û hewa me bîdî tiştekî jî nizanin. Ah nizanin çi re tê. Heqa heqê me ye em gej ne heqê xwe ke ne heqê me ye Xwedê heqê me jî bibe û hebekî dîm jî nizanin. Xwedê em hebîdî nizanin. Çî li ser sîbayekê bû. Em xelka vê derê bûn, em ne li mal bûn, em li wir bûn, em sibehî hatin me dî. Ev ev hemû xanî û hewş hemû bûbûne yek. Û hemû serî û birîndar li qada bûn. Welê wele kur mamekî me tî çû, keç mameke me tî çû li ser vê rîzê bû. Ew jî li bin dîwîr de bû, du roja nû laşê wê deranîn gunha. Ah me nizanî çi pî hatiya. Winda bûbû me birayê wê nû heşê wî bi sêrî hat gole me her du bi tapê dikir. Piştî yê dû re gole me li vir bi tapê dikirin dîwar danîn dîn kaçka li bin de ye. Ah Xwedê xeyr wisa em tiştekî jî nizanin. Û em ne li vir bûn. Û rehma Xwedê li hemû. Îro salvegera Til Izêr û Sîba ye. Em şehîdê wan hemî li bîr înin û bê û em beşna xwe li ber şehadeta wan de em tewînin. Em îro merasîma wan merasîmeka giran em dibînin. Em weka fermanê bînin. Ew jî fermanek bû serê Êzidiya de hat. Wextê barhilgirik hat nêv hevçend hikûmeta û nêv hevçend dinyayê de çawa yekî ew barhilgir nedît hewçend teng û topê xwe kiribûne nêv de û hatin nêv miletê Êzidî de fecirandin. Ew jî fermanê bû serê me de hat. Hega miletê Êzidî wê rojê li ber xwe girtiba û wê rojê weke ferman dîtiba, Ev fermana 74ê serê miletê Êzidî de nehat. Ê zanîban kî dostê wan a û kî dişminê wan de ev terempêla hewçend eta til tê de, hewçend fecira til tê de, hevçend bi şerî Til Izêr û Sîvayê nehatine kuştin. Bi hezara keçik û jin û zarok û pîr û kal û heta feqîrê bi xerqa tê de hatine kuştin. Yanî tişka hîçke dinê li dinyayê nebû xêlin Nêv Êzidiya de dane çêkirin. Miletê Êzidî ne hewçendî bêxof in, ne hewçendî bêmirwet in, tiştê hose nêv miletê Êzidî de werte kirin. Hîviya me ji miletê me Êzidî hega hose salvegerê Êzidiyê me bin, hemî lê kom bibin û hemî werin li bîrînin. Bes dîsa qenca miletê me Êzidî piştî fermana 74ê bi xwe ve hatiye û zanin çawa ye îro merasîma Girseyî weka gotî bê firq û cidayî îro li gundê Til Izêr kom bûna li cihê înfîcara hevçend keçik û jin û pîr û kal hatine kuştin îro li cihê wan kom bûna.